Jacqueline dema we xweş bê li pişt we dîmenên wisa çalak, dîmenên zindîwar xuya dikin. Lîstikên weke pîngpongê, xwendekar li dûra te hene. Îro îro çi diqewime di festîvala çaremîn ya Şehîd Hogir a xwendekaran de rê û resmên wê bi çi rengî ne, çi çalakî hene? Belê dema te jî xweş be Rûdîn, ji xwe îro ji hêla Yekîtiya Xwendekarên Welatparêz ên bajarê Helebê îro çaremîn festîvala Şehîd Hogir tê lidarxistin. Wê li ser asta du rojan ji xwe wê berdewam bike. Bi taybet jî îsal em bêjin yekem car e ku li bajarê Helebê festîval tê lidarxistin. Îsal bi taybet xwendekar vê festîvalê diyarî giyanê Fermandarê yê Şoreşa Rojavayê Kurdistanê fermandar û pêşengê mezin Şehîd Nûridîn Sofî îro vê festîvalê diyarê giyanê wî dikin. Bi taybet jî di bin durişmeya Ji pênûsê heya şanoyê bi şoreşa huner û zanînê ber bi avakirina aştî û civaka demokratîk ve di bin vê durişmeyê de îro ev festîval tê lidarxistin. Ji xwe roja yekemîn saet Yazdan wê dest pê bike. Beriya ku em beşdar bibin, ji xwe weke ku li pişt min jî dîmen de xuyan dike, hejmareke ji xwendekaran, ji ciwanan beşdarî vir bûne. Him jî mêvan jî li vê derê hene, ji sazî, partî li vê derê ew jî amade ne. Wê kêliyên pêş jî ji xwe wê dest bi festîvalê bibe. Hîro yê roja sporê ye. Em bêjin ku weke pêşbirkên di navbera tîmên xwendekaran yên weke Flaybolê, fotbolê him jî pîngpong him jî yê şitrancê îro wê vê derê çêbibe him jî bi deqeyeke rêzgirtin wê dest pê bike him jî axaftin bi zimanê kurdî û erebî li ser navê Yekîtiya Werzîşê him jî li ser navê Yekîtiya Xwendekaran jî wê axaftin werin kirin. Lê ez dixwazim zêdetir balê bikişînim ser ji xwe pişt min jî dîmenan de hejmarek mezin ji xwendekar in ku em bêjin Tevî rewşên heyî dîsa jî xwendekar, ciwan dest ji çalakiyên xwe bernadin. Îro bi taybet ev festîval li vê derê li Listûgeha Berxwedanê li herêma Şiqeyêfê dikeve ya taxa Şêx Meqsûdê. Îro li vê derê roja yekemîn ji festîvalê tê lidarxistin. Her wiha sibê jî li Parka Rêbertî ew jî roja duyemîn yê çandinî ye, yê çandî ye bigurîne. Ew jî sibê saet yek li wê derê jî wê dest pê bike. Me got jî ku li ser asta du rojan ev festîval wê berdewam bike. Lê niha jî bi me re yek ji xwendekarên welatparêz ew jî Caniyar Elî ye. Em ê ji wî jî nas bikin ku armanca wan ku yekem car e li Helebê jî ev festîval tê erdarxistin. Ew jî bi me re ye. Heval Caniyar kerem bike vê derê. Dem baş te re. Dem baş. Kerem bike vê derê. Ez dixwazim vê yekê ji we bipirsim, îro hûn jî wek xwendekarên Helebê yekem car e hûn vê festîvalê li dar dixîn ya çaremîn yê Şehîd Hûgir. Hûn dixwazin bi riya vê festîvalê hûn çi derxînîn pêş? Çiqas girîng e ku îro weke xwendekar ciwan festîvalên bi vî rengî ku li Helebê tê lidarxistin? Belê ji xwe îro çaremîn festîvala Şehîd Hûgir ya xwendekaran tê lidarxistin. Li bajarê Helebê cara yekemîn bi taybet ev festîval 4 sal in zaten tê lidarxistin. Festîvala Şehîd Hogir, Şehîd Hogir ya ku şoreşgerek bû, kedeke pir mezin di nav xwendekaran de, di nav gelê xwe de, civakê xwe de pêşengek bû bi rastî dabû. Ev festîval em diyarî Pêşengê Şoreşa Rojava Fermandarê Nemir Şehîd Nûreddîn Sofî dikin. Şehîd Nûreddîn Sofî ew jî yek ji xwendekarên Zanîngeha Helebê bî bi taybet Fakulteya Zanist Elûm dixwand. Bi rastî kedeke pir mezin di nav xwendekarên Heleb de gel û civakê Heleb de rêxistin kiriye. Di şoreşa Rojava de roleke pir mezin lîstiye da ku em îro destkeftiyên dest me de û asta ku em gihiştinê re li vir îro em hazir dibin vê festîvalê dar dixînin. Ji bo wê jî em dibên bi rihê xwendekarên afirîner zanist û hunerê wan em ê li ser xeta şehîda min keda wan berdewam bikin heta ku em digihînin asta ku em aştî û civaka demokratîk ser esasî ku Rêber Apo banga ku kiriye em ava dikin. Yanî. Hûn wek xwendekar bi taybet îsal we bal kişandiye ser çi? Bi xwe ser asta du rojan jî rojek yê sporê ye him jî sibê yê çandiniya yanî komên stran, helbest, şano sibê hûn ê wê jî pêşkêş bikin. Bi taybet we girîngî daye çi vê festîvalê de? Belê ji xwe berî ez wê xalê ez em derbasî wê bin ez dixwazim tişkî din wînim ser ziman. Ji xwe ev festîval gerek 14 û 15 meha çûyî de çêbîba. Lê me dît ji ber dorpêç û êrîşî ku li ser Şêx Mesûd çêbê di şeşê cûtmehê de yanî mecbûr man ku ev Pêş de were wek dîrok wê. Em dibên ruxmî hêsar û tiştê û êrîşên ku hatin kirin em ê bi vê bi rihê vê şeşê cotmehê em ê festîvala xwe jî li dar bixin û em ê têkoşîna xwe berdewam bikin heta bigihînin asta ku em wê hêsarê ser xwe vedikin û serkeftinê digihînin asta serkeftinê. Wek bernameya festîvalê em bên ser du roje zaten îro roja yekemîn e. Tê de em girîngtî zêdetir didin beşên sporî em bên wek futbol, voleybol, şetrenc, pîng-pong e. Her wiha wê pêşbirkên zanistî û sporî jî tê de hebin. Roja duyemîn jî em bên bernameyek wê pir dagirtiye wek roja yekemîn bi bi em bên tevlîbûna helbestvanin xwendekar bi taybet zaten hemî tîmên û komên ku beşdarî her du rojan dibin ji xwendekarên zanîngehê û dibistanên Helebê pêk tên. Em bên komên strane hene, komên strane yên Kurdî û yên Erebî jî hene. Zaten em bên ji hemû pêkhateyên Helebê wê beşdarî vê festîvalê bibin. Ji Ermen û Çerkes û Ereb û Kurd bi hev re vê festîvalê li dar dixin. Li kêlekê komên stran û helbest komên dîlan jî hene, şano jî hene. Em bên li derveyî koman em bên pêşengehên Wêne, wênesazî çêdibin û pêşengehên pirtûkan jî. Em bên standên kurdî jî yên folklorî vedibin ku bal bikişînin ser çand, folklor û dîroka me yê kevnar. Me xwest em di vê festîvalê de yanî em bi wesîleyek bikin ku em bi biriya çand û huner û sporê Em xwe bigihînin hemî xwendekarên Helebê û û serkeftinê dixwazim me spas dikim. Belê gelek spas dikin em jî serkeftinê ji we re dixwazin. Belê gelek spas. Belê Rûdîn ji xwe ev bû em bêjin roja yekemî ji festîvala çaremîn a Şehîd Hogir îro li lîstûgeha berxwedanê îro roja yekemîn dest pê dike ji xwe sibê jî me got ku wê li Parka Rêbertî ew jî yê çandî sibê jî wê dest pê bike. Em dikarin bi vî awayî atmosfera ku îro ji festîvalê ku li vê derê bi taybet yekem car e ku li Helebê tê lidarxistin, coşa xwendekaran, ciwanan, hejmarê wan ji xwe me got jî ku mêvan jî li vê derê jî ji xwe hazir in. Ez dixwazim ku hinekî dîmenan jî bi we re parve bikim. Li vê derê me got jî ku hin ji mêvanên ji sazî, meclîs, partiyên siyasî ew jî îro li vê derê hazir in di mehrîcanê de. Him jî hejmarek ji xwendekaran, ji ciwanên li taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê îro ew jî li vê derê amade ne. Ji xwe me got ku îro rojê sporê ye, sibê jî yê çandî ye wê gelek komên stran, govend wê werin pêşkêşkirin. Ji xwe jî wêne xêzi. Xêzî jî tê de heye him jî pirtûk hene. Sibê jî me got ku sibê jî wê tam saet yek roja duyemîn û ji xwe wê dawiyê jî yê festîvalê sibê jî heya sibê wê berdewam dike. Em dikarin bi vî awayî îro bi taybet festîvala çaran a Şehîd Hogir ku yekem car e jî li bajarê Helebê bi taybet li taxê Şêx Mexsûd Eşrefiyê tê lidarxistin ji we û temaşevanan re jî parve bikin. Belê Jacqueline ev lidarxistina festîvalê jî nîşan dide ku rewş li her du taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê aram e. Êdî weke berê vedigere hêdî hêdî. Gelekî spas Jacqueline Birîmo ji Helebê li gel me bû.